سەرکردەیەکە ئەنجومەنا سووریایە دیموقراتیکیا بسەرپەیەدیڤە دەبێژە me bi hezaran şehîd ji bo yekîtiya xaka Sûriyê dane. İlham Ehmed seroka cîbcêkar ya Encûmena Sûriya Dîmokratîk ya bi serpeyedê ve di hevdîtinekê de lêgel malpereke bi serpeyedê ve derbarî danûstandin û civînên li Şamê got ku ew yek tenê hevdîtin û xweşkirina atmosfêran bû ji bo vekirina deriyê danûstandinan. Ehmed herwiha got eger armanca wan cudabûn ji Sûriyayê ba ew nediçûn Şamê. û ji destpêka krîza Sûriyê ta niha tu kesî ji pêkhateyên Bakurê Sûriyê daxwaza cudabûnê nekiriye. Ehmed serbar kir ku wan bi hezaran şehîd ji bo yekîtiya xaka Sûriyê danîne. Di Rojavayê Kurdistanê ji havîna sala 2012 ta weke îro Partiya Yekîtiya Dîmokratîk PYD bi hezaran ciwanên Kurd yên keç û kur ku ji aliyê wê ve hatibûn revandin di şerên derveyî Rojavayê Kurdistanê li navçeyên Mîna Reqa, Tebqa, Minbic û Dêra Zorê dane şehîd kirin û gelek caran amadebûna xwe jî ji bo piştevaniya rejimê li navçeyên din Mîna Idlibê di din diyar kirin. Ku herî dawiyê jî rojnameya Guardian ya Brîtanyayê eşkere kiribû ku grûpeke çekdarên Sûriyaya Dîmokratîk yên bi ser PYD ve gihiştiye nêzîkê bajarê Cisr el Şuğûr li başûrê Idlibê da ku piştevaniya rejimê di şerê Idlibê de bike.